Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro serpêhatiya me bi navê Biratiya Gur û Her Sê Gayan. Biratiya Gur û Her Sê Gayan. Ez bi hêvî me em sûdê jê bigirin. Wextekî di daristaneke mezin de sê ga diman. Yek ji wan her sê gayan rengê wî reş bû. Yek rengê wî boz bû. Yê din jî belek bû. Ewana ji bin nîrê giran revîbûn. Xwe dabûne nav daristaneke kûr û tevahî. Mîna birayan dijiyan. Bi hev re dixwarin. Vedixwarin. Derbas dikirin, qet mineta tu kesî nedikişandin. Ji tifaqa wana terewîlên derdorê Dil nedikirin bêne ser wana. Digotin em bavêjin ser kîjan gayî her du yên din dê êrîşî ser me bikin. Û bi stirûyên xwe hûr û roviyê me belav bikin. Çêtir e em ji wan dûr bin. Bila bela wan negihîje me. Bi vî teherî her sê ga çend sal li wan çiyan, li wê daristanê aza û bê tirs ji xwe re derbas kirin. Ga bêxem bûn û qet hay ji bayê dinyayê tunebûn. Gelek wade derbas bû yan na kes nikare bibêje. Rojekê gurekî kînî fêlbaz ji dûr ve ew her sê ga dîtin. Got ez çawa bikim xwe bigihînim wan, wan bixapînim û yek bi yek bixwim. Gur rabû xwe belengaz kir. Hejar û neçar kir. Bi nalenal, gazin û hewar, bi hêsir û girî xwe gihande wan. Xwe gihande wan her sê gayan. Gayan gava halê gur dîtin, rehm kete dilê wan. Kîn, tirs û xof di dilê wan de nema. Li halê gur pirsîn, ax û of kirin. Gur jî li ber wan gazinên xwe ji dinyaya neheq kirin. Hêdî hêdî li ber çavên gayan xwe ji gurbûnê dûr xist û destê biratiyê da wan. Got ji îro pê ve em birayên hev in. Heq û helal in. Kes nikare biratiya ne xerab, kes nikare biratiya me xerab bike. Gunehên bav û kalên xwe ez gerek ji ser erdê rakim. Heta niha hûn sê bira bûn ji îro pê ve em dibin çar. Ji wê rojê bi şûn de ew bûne destbirayên hev. Gava ga diçûne çêreyên, gur nobet digirt, li dora wan çerx dikir, Xwedê giravî ew ji dijminan diparastin. Ji roj ji rojan çûn, meh ji mehan çûn, Gava salek ji biratiya gur û her sê gayan temam bû, gur yeko yeko xeysetên van her sê gayan ji xwe re safî kirin. Got êdî dora min hatiye. Ez gerek mirazê dilê xwe bi cî bînim. Heta ez tifaqa her sê gayan têk nebim ez bi wan nikarim. Gur çi kir? Rabû xwe gihand gayê boz û belek. Ji wan re got bira, ez li we herduyan dinêrim û xweşikbûna we ji rindbûna we têr nabim. Ez carna xwe bi xwe difikirim gelo va gayên belek û boz çi başî li bal vî gayê reş dîtine. Go bûne hevalê wî. Heyfa we nîne pê re hevaltiyê bikin. Hema çiqas mêş û moz hene tên ser wî datînin. Ji qirêjê rengê wî reş bûye. Bûye rengê qetranê. Bêhna wî ya ne pak dinya hildaye. Ev deşt û çayîrên rengîn ji destê wî xemla xwe danîne. Kaniyên bi ava zelal bûne golegenî. Li dora me mişk û mar, beq û kêzik tijî bûne. Ax bira, hûn qîmeta xwe nizanin. Mirov hevalan ji yên wek xwe kaw û kubar dibijêre. Xatûnên zozanî nabin hevalên reşên qetranî. Ha bi tewlbazî, bi zarê xêrxwazî gur roj ser rojan aqilê van herdu gayan şûşt. Di navbera gayê boz û belek û gayê reş de toximê nemamtiyê reşand û çavnebariyê di navbera wan de rîçalên xwe berdan. Gava gur dît êdî hiş û aqilê herdu gayan kişandiye ber bi xwe, rojekê jî got, Gelî birayan! Wiha nabe, divê em rêyekê bibînin ku ji gayê reş xelas bibin. Gayê boz û belek ji gur re gotin em çawa bikin gurê bira ku ji gayê reş em xelas bibin. Gur got sibe gava em derkevin deştê hûn xwe bibin aliyekî. Ez ê bavêjim ser zikê wî bi qîlê xwe bidirînim. Û hûn ê jê xelas bibin. Her du gayên din gotin baş e. Rojtira din gur diranê xwe tûj kiriye. Dilê wî ji şabûnê lê lê ye ji cî derê. Gava her sê ga derketine Besta fireh gur hema dît gayên boz û belek xwe dane aliyekî. Xwe qîj ser gayê reş kir, qîlên xwe kirin zikê wî, hûr û roviyên wî derandin. Ew avêtin erdê, her du gayên hevalên wî gotin, Baş e em jê xelas bûn. Meheke li ser vê derbas nebû. Ê gur her roj goştê gayê reş dixwe. Stûyê wî ha ha qalind bûye. Qeweta xwe civandiye hev. Gur êdî qet tê zeftkirin. Gur di dilê xwe de got, Niha êdî dora gayê belek e. Gur xwe gihand gayê boz. Îcar li ser gayê belek gevezetiya gayê belek kir. Lê ji gayê boz re got. Stara me ji destê van nêçîrvanan tune. Em bi ku ve diçin, çawa xwe vedişêrin, ew me dibînin. Ev gişik xeta gayê belek e. Ew mîna belekiya berfê ji dûr xuya dike. Bivê nevê belaya wî rojekê wê bigihêje me. Em ji guleyê nêçîrvana xilas nabin. Gayê boz xwe ker kir. Rojek di do derbas bûn, gur gayê boz jî xapand. Gayê belek tek kir. Hema derfet dît êrîşî ser gayê belek kir, devê xwe kire stûyê gayê belek, ew jî gêrî erdê kir. Gayê boz xwe dabû aliyekî, di dilê xwe de digot, Gur çi dike bila bike, ez tev nabim. Gotinên gur rast in. Qet nabe ez ê ji destê van nêçîrvanan xelas bibim. Gur goştê gur goştê gayê belek jî xwar. Xelas kir. Ê maye gayê boz. Tenê ye. Dê bi ku de here? Wê çawa ji destê gur xelas bibe? Rojekê di do sisê gur li mehneya digere gayê boz jî bixwe. Rojekê jî dinya xweş e. Gur û gayê boz bi hev re derketin mêrgê. Ga ji xwe re diçêre. Gur jî ji xwe re sekiniye. Gur carekê bi kêfa dilê xwe beziya. Çû serê mêrgê, bi bayê xwe hat di rexgayê boz re derbas bû. Ga ji nişkê ve veciniqî, ji gur pirsî got, Gurê bira, tu çi dikî? Gur got, Gayê bira, ez didim cirîdê. Xoşa min hatiye. Ga bê xeber e. Gur carekê du caran çû wî serî, hat gayê boz tenê ye. Ji xwe re diçêre gur li dorê çû. Û hat. Hat sekinî li ber gayê boz. Li çavê ga nihêrî. Ga fam kir ku di dilê gur de xerabî çêbûye. Li dora xwe nihêrî dît ew tenê maye. Gur jê re got, Bira ez ê te bixwim. Xelasiya te ji destê min tune ye. Ga got Guro ez dizanim tê yê min bixwe. Min wê rojê xwelî li serê xwe kir gava gaya gayê reş û belek ji pişta xwe rakirin. Gur da da gayê boz, ew jî avêt erdê û ew jî xwar. Ev serpêhatiya lawiran ji xezîneya danheva mamosteyê Profesor Celîlê Celîl bû. Ku her di dawiya serpêhatiyan de tiştekî bo me dibêje. Dawiya bêtifaqiyê wiha ye. Eva bû dersek. Dîwaro ez ji te re dibêjim, tu ji kê re dibêjî? Wilo em gîhan dawiya vê serpêhatiyê. Ez spasiya guhdar û bîneran dikim û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Mihemed jî dikim. Li ser weşana zindî û kontrol heya xelekeke din. û heftiyeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.